Hûn bi xêr hatin ser seran ser çavan hatin pîrozbahiya weşanxana me Diljen Publishing. Em gelek kêfxweş in ku dost û hevalên me îro li ba me ne, li vir in. Û em spasiyê xwe ji bo birêz Nevzat Hîrorî, Dîdem Aydin, Zekî Aydin, Mehmedê min Aksoy, neviyên me Jînda, Ronya, Destan û kurê me Arjen û wekî dî hemû dost hevalê xwe dikin ji bo ku ji bo haziriya vê pîrozbahiyê alîkariya me dikin li vir in û hî jî dikin. Û programa me binirin. Yek agahî derheqê perwerdeya zimanê zikmakî ya li Swêdê, backgrounda materyalên perwerdeya Kurdî ya li Swêdê, weşanxaneyê Diljen. Û yê du spasdarî ji hevalên ku di karê me de alîkariya me kirin. Sisê xwarin, xwarinên sivik, vexwarin û sohbet. Û niha Heyderê derheqê perwerdeya zimanê zikmakî li Swêdê, backgrounda materyalên dersa Kurdî an jî perwerdeya Kurdî li Swêdê û bahsa weşanxanaya me Diljen bike. Fermo Heyder. Belê. Wek Sabiye got, Sabiyeyê got em bi rastî gelek gelek kêfxweş in. Ev qas dost û hevalên me îro bi me re ne. Di navbera salên 2000 û 2010 de me bi Skolveketê re neh konferansên mamostayan amade kirin. Her konferansa me 80 90 mamoste beşdar dibûn. Ez cara pêşî piştî wan konferansa ev qas hevalên mamoste û dost û hevalê di vir dibînim. Ez ê hewl bidim yani bi wêneyek giştî perwerdeya zimanê zikmakî li Swêdê, paşxaneya materyalên perwerdeyê Kurdî li Swêdê û weşanxaneya me vana bi hev ve girêdim ji ber ku her sê alaqa xwe bi hev hebû yanî lomanê. Îca li Swêdê hûn dizanin mafê perwerdeya zimanê zikmakê ye di 1975an vir de heye. Li 1975an ev biryar ew ê hatibû girtin jê re dibêjin mod Hemspråksreformen û di Kurdî jî 76an vir de ye di Kurd ew heye perwerdeya zimanê zikmakê heye li Swêdê. Kurdî li Uppsalayê grûbeke biçûk dest pê kiriye wek Study Handlearning. Îcar ev jî li Swêdê bi hejmaran perwerdeya zimanê zikmakî niha. Ev îstatîstîkê dewletên yê niha ne. Yê niha. 189 ziman û lehçe hene li Swêdê. 189 ziman û lehçe. Ji wan zimana ji sedî pirtir dersa zimanê zikmakî tê dayîn. 318 000 şagird xwedî mafê perwerdeya zimanê zikmakî ne. Xwedî maf çi ye? Yani ew kesên ku di mala xwe de bê Swêdî bi zimanekî din dipeyivin û wî zimanî wek zimanê rojane bi kar tînin. Yani bi awakî dikarin xwe bi wî zimanî îfade bikin. Îcar ji wan 175 hezar ma em bê 176 hezar beşdarî dersa zimanê zikmakî dibin. Ji 100 zarokî 55. 3840 mamoste dersa zimanê zikmakî didin. Evnan 1800 tam karin. Ji wan 250 mamosteyê Kurdî ne. Li Swêdê 250 mamosteyê Kurdî kar dikin. Îcar ev jî kronolojiya perwerdeya Kurdî li Swêdê. Wek min got 75a de ew reform derdikeve. Payîza 76an de li Uppsalê grûbek şagird dest bi xwendina Kurdî dikin. 80 81 kovarên zarokan wek Kulîlk, Hêlîn, Hêvî derdikevin. 81 pirtûkên zarokan Keça Şerû. Lotta Alfonso Berry Pîpiya Goredirêj tên wergerandin. Min gava din ji keya pirsî tabi ew weşanxane keya wan ava kiribû, weşanxana çanda kurdî. Îca balkêş e ev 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 yek ji wan pirtûkên pêşiyek hatiye çapkirin. Îcar wê demê kum, herfê bi kumik tune bûn. Yani kompîtor jî tune bûn. Herf kumik bi dest çêkirine. Kumik vê bi dest çêkirine wisa dane evê. Loma ev ev ji bo min pir bi qîmet e li malê ciyekî taybet datînim ya weke tiştekî dîrokî ye bi rastî. Yekem pirtûka dersê em bixwînin 1975 da çêbû skul 85 da skul verketê ev ya çap kir grubek ji grubek mamoste ji mamostan grubek ava kir îcar interesant e wê çaxê Kurd pir qaçax bûn yani loma lavê wan rastî li vir tune ez ez nas nakim wana belkî hûn nas bikin yani Nesrîn Aydin ev ya texmîn dikim kî ye Jîr rexnegir Bareş Battê ev ev jî ez zanim. Bengîn Şirnaq wele ez nizanim kî ye. Reşo Zîlan ez zanim, Hesen Mizgî zanim. Ya me hevalan nas nakim. Yani wê demê hemûya kod bikartan. Wan hevalan ev pirtûk çêkiriye. Skulverketê Skulverketê daye daye çêkirin. Wê çaxê sîl bû. Yekem pirtûka xebatê ya em bixwînin bi navê em binivîsînin derdikeve. 85 91 Zanîngeha Uppsalê beşa Kurdî vedibe. 76 heta îro perwerdeya Kurdî li dibistanê Swêdê de heye. Li gorî istatîstîkên dewletê yên îsal yani îsal ya 24 û 25 meha dehê Li dibistanê Swêdê ji pola yekê heta nehê 15336 zarok hene. Pola sinifa yekê heta nehê ji wan 7448 şagirt beşdarî perwerdeya zimanê zikmakî dibin sedî 48 bênok 6. Evina ew in statîstîkên daîreya statîstîkên ya dewletê ya Swêdê ne. Wek hûn dibînin li vir Kurdî di nav deh zimanê mezin de ye. Nav deh zimanê ev ya ev jî wek hûn dibînin li jor jî dibînin îstatîstîkên 24 û 25an in. Îcar tiştek li vir heye we piçekî bala min kişand. Di van du salên dawiyê de ew kesên ku beşdarî perwerdeya zimanê zikmakî dibin, zarokên ku beşdarî dibin 1147 kêm bûne. Di van du salên dawiyê de. Îcar di vê dereqê de pirseka min dawiyê de heye. Hin hejmarên xwendekar û mamosteyan ez we seregav dikim. Zimanê zikmakî û lêkolîn ez ê va detay nekevim lêkolînan lê li Zanîngeha Stockholmê yek heye Nîhat Bûnar wî lêkolînek çêkiriye dibêje di dinyayê de 580 lêkolîn hatine kirin ku zimanê zikmakî alîkariya zarokan dike ku hem di zimanê hînbûna zimanê din de hem jî di wergirtina zanyariyên din de pêş bikevin dibêje. Îcar çend çima perwerdeya zimanê zikmakî? Ev ya di bername yani kuş plana Swêdî da ya Skolverketê yak ji bo perwerdeya zimanê zikmakî hatin ev çend hatine nivîsandî gelek hatine nivîsandî yani ji wan çend xal ji bo ku zarok hînî zimanê xwe yê zikmakî bibin zimanê xwe pêş de bibin û bikaribin bi devkî û nivîskî xwe bi zimanê xwe îfade bikin bikaribin zimanê xwe yê zikmakî ji bo pêşvebirina xwe ya zimanî û hînbûna zanyariyên din wek navgînekê bi kar bînin, bibin xwedî kesatiyeke pêserbilind li ser kevneşopî, çand, pirsgirêkên civakî yên li herêma ku jê tên bifikirin, hîn bibin, wan bi yên Swêdî re bidin ber hev. Nasnameya xwe ya çandî pêşve bibin û bibin mirovên duzimanî û du kulturî, du çandî yanî. Îcar gelek tiştene de evana çend xal ji wan ev ya di mufredatê de ne ya mufredata perwerdeya zimanê zikmakî ya Swêdê de. Niha ev ya ez ê pir zêde ew nekim ama pişekî behs bikim ji bo ku ev mesele hewakî de bê bê fêmkirin. Hûn dizanin niha li Swêdê hikûmeteke rastgir heye. Partiyek derva wan destek dike û ev partî bi peyvên herî sivik. Nîjadperest û dijberiya em bêjin biyaniyan dike yani. Vê partiyê wek ultimatomek da vê grûbê ku da vê hikûmetê ku vê perwerdeya zimanê zikmakî rakin yani. Rakin ji ber va ters întegrasyoneke yani bi awakî neyînî bandorê li ser întegrasyonê dike ku rakin. Îcar hikûmetê çawa kir ji pisporan Wezareta Perwerdeyê 2023 de biryara lêkolînê da û bi 30 pisporan 30 pisporî grûbek ava kir. Van pispor ji kî ne? Em bêjin mamostane ji zanîngehan in, ji saziyên ziman yê din filan. Piştî du salan di 31ê meha yekê 2025 yani vê salê de vê grûbê encama lêkolînê xwe diyar kir. Vê grûbê ya 30 kesan diyar kirin. Ev rapor heye dûr û dirêj ez ê li ser nesekinim got çi yani got bi kurtî tiştekî tên îdiakirin ne rast in. Yani tiştekî tên îdiakirin ne rast in. Yani perwerdeya zimanê zikmakî awakî neyînî tesîr li ser entegrasyonê nake, bilakis tersê wê ye alîkariyê dike û ne hewceyek em qanûnê biguherin yani. Wek xwe wê dewam gelek tiştê dehne di vê raporê de ama kurtî ev e. Ev lêkolîna herî dawî ye. Herî dawî ye ez dikarim bêjim dinyayê de jî. Îcar pirtûkên perwerdeyê yên pêşî wek min gava de behs kir ev her du pirtûk in. Yek 85 de yek 86 de hatiye çêkirin. Ji mamosteyê me berê mamosteyê me û rêberê me mamoste Lütfî jî li vir e. Ew dizane dema ku me min 84 de dest bi wê kir, dest bi mamostetiyê kir. Tu kitêbek tune bû. Bes kitêbeke alfabeke mamoste Boz Aslan hebû. Ew jî di 88 de li welêt hatibû çapkirin. Li wir 68 de bore. 68 de li welêt hatibû çapkirin, hatibû belavkirin. Mamoste ji bo wê hatibû girtin. Lê paşê berat kir li wê daweyê de. Ew tê bîra min li welêt ew qerara biryara beratê jî di nav kitêbê de bi wextekê difirot. Bê wî kitêb tune bû. Şagirtên me piranî yên bakur bûn. Alfabe nedîtibû. Hevokek bi Kurdî nedîtibûn. Baweriya wan tunek bû bi Kurdî merikane bixwîne û binivîsîne. Lomanê di wan salê pêşî me çi bi Kurdî didît me dibir di ser masê datînî ki bibînin ki bi Kurdî merikane bixwîne û binivîsîne yani ji bo ku fêr bibin. İşte ev pirtûkana her su Skolverketê wê çayê SILA û Statens Institut for Läromedel wan çêkir dewletê kitêba dewletê navê wan li ser ji xwe ew di kitêb derketin ev alfabeyên mamoste Bozaslan in min gava di ji mamoste Newzat re got ez li Kurdiya vê dinêrim 68 de çêkirin li gor wê Kurdiyeke gelek bedew e bi rastî. Gelek hem bi warê hevoksaziyê de hilbijartina ewan de hilbijartina de em bêjin bêjeyan de filan. Lê ev kitêb bi min re heye ev çapa vira ye. Sê çap hatine çêkirin. Em bêjin 68 80 jî li vir hatiye çapkirin û 88 de hatiye çapkirin. Lê kitêb neynika civakeke gundî ye yani. Ji destpêkê hetan dawî jiyana gundî ye. Yani palê ye, êzik berevkirinê ye, nankirinê ye, sergû ye, nizam çi ye filan. Ew e. Lê di wextê xwe de yani li gor wê wextê me rê bifikire yani şoreşeke hûn ji min bipirsin. Seyda Bozaslan bi rastî karekî gelek gelek hêja kiriye. Ev ya ji bo mezinan e, ji bo dibistanê nine. Ez wê bêjim. Paşê ev pirtûk derketine edebiyata zarokan min gotiye pirtûkên pêşî wek hûn dibînin 81ê de Lotta 81ê de Alfons Pîpî 82 û Pîpî 92 de jî derketiye. Ev weşanxanek wê ça kewan tê de dişixulîn ava kiribûn ez bawerim. Wan jî xizmeteke gelek gelek baş kirine. Min li vir gava de behs kir. Yani kompîter ji xwe tunebûn û di ew dextûlê nîv awtomatîkî ku wê çaxê hebûn di wan de jî kumik tunebûn. Kumik bi destan çêkirine yani. Bi destan çêkirine wisa dane matbaayê. Erê ew jî maharetek bû. Erê îcar ev kovarê zarokan Mehmûdê me li vir e Mehmûd Lewendî di van de kar kiriye gelek hevalên din. Ev jî di 80, 81, 81 û 88 de derketine. Kurîr Kêvî, Hêlîn û Koçer. Em werin piçekî çend tiştayê ser weşanxana xwe bêjin. Me di 85 de 95 de weşanxana ava kir. Pirtûka me ya pêşî ez ê nagavê behs bikim piçekî nodî de derket ji weşanên jîna nû derket. Wê demê me mêze kir ku ha Problemek hebû yani mesela niyeta min tune ez ez ê baş bikim. Wê çaxê dema ki devletê yani sîl alîkariya çapê weşanê didan pirtûkan ji nivîskarê bi nivîskarê weşanê re protokolek îmze dikirin. Protokolek îmze dikirin digotin em viqa alîkarî didin we lê ev pirtûk di nav sê sala de nêfirotin hûn va peran paş da didin. Ha îcar pirtûka te jîna nû derdixe pere ew ser rû dinin û e dibin deyndar. Yani meselekî meselekî wa hebû. Paşê em fikirî ki me got yani başek baştir e em ji xwe re weşanxanekê çêkim û ji xwe me biryar dabû ku em pirtûkê dersê biweşînin. Pirtûkê wek min gava de behs kir wê demê tune bûn yani. Belê. Pirtûkên perwerdeyê bi kurtî li gor çi tên amadekirin wek hûn dizanin û hemû dizanin lê dîsa dixwazim dubare bikim li gor nirxên bingehîn yên sîstema perwerdeyê yani sîstem her welat nirxnê wî bingehîn yê sîstema wan hene ê Swêdê jî hene ê Tirkiyê jî hene ê Tirkiyê dibêjin gerek tu bibî koleyê dewletê dewletê biparêzî ê Swêdê ê Swêdê dibêjin gerek tu bibî mirovekî baş ji bo xwe ji bo civakê û feyda te hebe bi kurtî yani bi kurtî yekê de dewlet di navendê de ya di de em bêjin mirov di navendê ye. Dest ev ya çend nirxên bingehîn yên sîstema perwerdeyê ya Swêdê ne. Destlênedana kesayetiya mirov, destlênedana azadiya takekesî, ji bo hemû mirovan heman nirx nirxên mirovî yên wekhev, yeksaniya jin û mêran, alîkarî alîkarî û piştgiriya di navbera mirovan de. Li gor naveroka programa her dersê yani her der dersa matematîk li gor wê dersa em bêjin tirkî yan kurdî li gor wê. Li gor metodeke ku şagirdan dihizirîne da ku ew bikaribin biafirînin. Bi kurtî her bênokeke ku di pirtûkeke dersê de tê bikaranîn yanî vîrgul divê îzaheke wê ya pedagojîk hebe yanî. Ku îzaheke wê ya pedagojîk tune be divê tu nekî yanî filan. Îcar eva çend taybetmendiyên pirtûkên me wî ez dixwazim behs bikim. Pirtûkên me ji bo şagirtên pêşdibistanê heta lîseyê ne. Hemû pirtûkên me yên tekstan bi reng in, wêneyê wan orijînal in. Pirtûkên me li gor nirx û naveroka sîstema perwerdeyê ya Swêdê û li ser hêjayiyên Kurdan yên çandî, dîrokî, neteweyî, erdnîgarî hatine avakirin. Pirtûkên me berî çapê ji aliyê redaktor an redaktoran ve hatine xwendin. Bi temrînên di pirtûkan me de perspektîfa berhevdana cihekî girîng cihekî girîng digire. Perspektîfa berhevdanê çi ye? Em bêjin em behsa Newrozê dikin, em dibêjin gelo nêzî vê di Swêdê de çi heye yani. Ji bo ku zarok hem hem ê xwe fêm bike hem jî civakek tê de dijî fêm bike yani. Wê çaxê may birasa û Newrozê didin ber hev îcar û gelek tiştê din. Ya xwarin, cil û bergûn filan ziman jî daxîl yani. Ji xwe sîstema perwerdeya Swêdê sîstemekî waye. Mesela hinek heval dibêjin ya ji em ê li welêt pirtûkan bînin, li Duhokê bînin, nizan ji ew ê bînin, li welatekî di bînin, çê nabe. Yani perwerde vira konsepteke xas e. Divê pirtûkê perwerde vira jî li gor vira bin yani. Li gor vir bin. Li gor vira nebe çê nabe yani. Di pirtûkên me de wekheviya jin û mêran rêbazeke girîng û ya bingehîn e. Pirtûkên me yên ku erê pirtûka me pêşî min ji wek ji were gava digot ev e nodî de me çêkir çima çêkir Min demek dest mektebê mamostetiyê kir, min mêze kir, yanê mêze zarokên şagirtên me hemû hema hema ji Bakur bûn. Hemû ji Bakur bûn. Evna hinek tîpan. Tevlîhev dikin yên Swêdî û yê me tevlîhev dikin. Çi mesela çe, ce, je, ye, em bêjin qe û û û û her wekî din. Min got min biryara xwe da min got ez ê pirtûkekê li ser van pirtûkeke temrînan li ser van herfan çêkim. Ev pirtûk ji wê derket. Yani 1990 de yani pêwîstiyek bû. Ev pirtûka çar cara hatiye çap kirin. Heta na 7000 vê pirtûkê hatine firotin. Tê wê maneyê ku 7000 zarokê Kurd li Swêdê ev pirtûk xwendine. Ev ya li gor fakturekî me ji şaredariye re şandine yani li gor wê 7000 ji vê pirtûkê ji her çar çapan. Paşê pirtûka me ya duyem em bêjin destpêka rêzimana Kurdî ye. Ev jî çar car çap bûye. Çapa dawiyê çapa dawiyê li welêt hat çapkirin. Erê. Ev pirtûk 94an de hat çapkirin. Referensê vê pirtûkê pêşî Mehmûd Lewendî, Reşo Zîlan, Malmisanij, Murad Ciwan û hevalek davarê de hebûn. Referensê pêşî. Ez ji we re rastiyekê bêjim. Min dema ki dest bi nivîsandina vê min mêze kir di dibistanan de hewcedariya pirtûkeke gramerê ya hêsan heye. Gelek hêsan ku her kes fêm bike. Pirtûkên ke heta wê demê hatibûn ev qas qalin bûn, ne mezinan fêm dikir, ne zarokan fêm dikir. Ji wan me got tiştekî gelek hêsan çêkin yani. Û min ev pirtûk nivisî. Bi rastî min bi xwe hin pirsên gramera kurmancî baş fêm nekiribûn. Çi bû ji wan yek ew mesela ergatîvî. Çima ez dibêjim ez sêvê dixwim, ez ê sêvê bixwim lê min sêv xwar. Ew min ji ku hat, çima hat yanî. Aliyê din gelo ez dibêjim ez diçim, ez ê biçim û ez çûm. Li wir min nehat ama li wir ez e. Ew ew çima wa çêdibe? Ew pirs bû. Min viya destpêkê de baş fêm nedikira. Ev Remzî me heye Remzî Kerîm, Remzî li vir ne. Min rojekê Remzî ya min got Remzî were got tamam. Remzî û xanima xwe şevekê hatin mala me heta sibê em serxebitî ew ket serê min yani. Ew a ket serê min ew kitib paşê çêbûye. Piştî wîya çêbû. Ez dixwazim bêjim yani em bi xwe fêr bûn, fêr bûn paşê dixwazim fêr bikim. Berî ku wisa nebe ji xwe pêş neketim. Ev pirtûka jî Heta na 7200 hatine firotin li Swêd. Îja li welêt jî çapeke wî bûye, çapeke di jî çêbûye. Ev yek pirtûkê me dinik herî zêde hatine firotin. Hûn va kitêba nas dikin ez ê wa derbas bim. Destpêka Rêzmana Kurdî 2080 de me çap kir û 2023 de çapa duyem çêbû û me jê re pirtûka xebatê çêkir. Ev hevana çîroka pirtûka Sabiye 15 çîrok tê de hene. Hinek çîrok wê bi xwe nivîsîne, hinek çîrokê ya birayên Grîmin hatine wergerandin. Çîrokek ji keça me Şîlayê nivîsiye. Zimanê me sê me 2018 de çap kir. Zimanê me çar me 2007 de çap kir. Hûn ê bêjin çima çar 2007 17 ew de 2018 ji ber ku hewcedariya ya sisê ya çarê zêdetir bû li gor awakî me didî di nav kar de. Me ji wê re pirtûka xebatê pir dereng çêkir. Me çima pirtûka xebatê ev ya ji bo ku em hem şagirta re hem ji bo hevalê mamoste re alîkar bin yani pirtûkek çawa dibe bê karî bê bikaranî temrîn çawa bin filan. Ev di pirtûkê me yên kirmanckî yani dimilî ne zazakî ne ev her du jî li welêt çapûn. Yek ya dawiyê dengê weşanxana dengê çap kir. Ev pirtûkê me ku li welê çap bûne heta niha hûn dibînin. Zimanê me ev li welê çap bû nû ve zimanê me yê xebatê çap bû û rêzimana kurdî çap bû. Plan ew e ku hemû pirtûkê me li vir hatine çapkirin li wir çap in. Bi weşanxaneyekê re peymanê me hene wê hemiya li wir çap bikin. Apa zimanê Kurdî me çêkir. Apa pêşiya Kurdî ya ji bo zarokan e. Di navbera 2014 û 2000 em bêj 2014 de ev 2013 de me va derxist di 2012 heta 2014 70,000 ev hatiye daxistin. Piştî wê me taqîm nekir îstatîstîk. Lê mixabin îmkanê me tune bû ku bi vî materyalê bi vî cûreyî em derxin yanî. Yani pêwîstiyeke gelek mezin hebû. Ji bo BVAPê ji şaredariya Westerosê min xelata pedagojî ya salê girt. Ev xanima ku hûn dibînîn xelatê dide min, niha di parlamentoyê de wekîla serokê grûba Venstre Partî ye Vasilîkê Vasilîkî. Ew adê jî seroka encumena belediya Westerosê bû. Ev broşirên Skolvertekê Verketê ne ku me wergerandin kurmancî di wextê xwe de ji bo malbatan Skolverketê amade kiribûn agahiyên li ser pêşdibistanê, dibistanê û lîseyê ne. Ev broşurek ji bo malbatan e Skolverketê ev jî amade kiriye bi Enstîtuya Zimên re bi gelek pispora amade kiriye. Xwezî ev ya li welêt batan çapkirin û li vir jî di nav malbatê Kurd de gelek batanan em bêjin belav kirin. Kitêbek yanî broşurekî gelek hêje. Mesela dibêje ez bi zarokê xwe re bi Kurdî dipeyivim ew Swêdî bersiva min de ez ê çi bikim? Mesela dibêje zarokek di zimana dikane fêr bibe yan na? Mesela gelek pirsê wa hene. 30-40 pirsê wa hene di vê broşurê de. Xwezî min li welêt ev ya pêşniyar kiriye ez hêvîdar li wir çap kin yani. Li vir çap kin, piçekî biguherin li gor şertê welêt û belav bikin. Ev ya me wergerand wextê xwe de. Ev ya pirtûkên duzimanî me ji bo weşanxaneyê din wergerandin. Evan di heman pirtûkê de hem Swêdî hem Kurmancî heye heman pirtûkê de. Ev wergera me herî dawî ye. Mamoste Mustafa Aydoğan heye wî jî heye, Mehmûd jî zane. Min Sabiha Dilawer Zeraq me wergerand termên matematîkê. Ev ya di malpera ewê de di malpera Skolverketê de heye. Kesên ki bixwazin dikarin li wir daxînin ji xwe re. Belê. Di warê Kurdî de rewşa Swêdê. Me gava dij li wir ew kir. Havano di warê perwerdeya zimanê zikmakî de Swêd bê perçeyên Kurdistanê ji hemû welatan baştir e. Ji hemû bi tevî hemû kêmasiyên xwe ji hemû welatan baştir e. Çima? Li Swêdê qanûnek heye, gava din behs kir, li seranserê Swêdê derbas dibe hûn dizanin. Çi dibêje? Dibêje kesên ku di mala xwe de bê Swêdî bi zimanekî di daxifin, mafê wan heye ku bi zarokê xwe re bi zimanê xwe perwerdeyê bixwazin, ku belediye mamostekî guncav bibîne û dibêje mecbûr e ku wê perwerdeyê organîze bike. Tiştekî wa bê perçeyên Kurdistan li perçeyên Kurdistanê de gelek cihê qedexe ye. Li derekê tune. Li Swêd ez nizam çiqa Kurd hene em her roj reqemekê dibêjin ema ez bêjim ema herî zêde ez ji Kurdo bipirsim 150,000 erê. Li Swêd 150,000 em bêjin ema Almanya kêmasî 2 milyon. Kêmasî 2 milyon Kurd hene. Qanûnekî wiha li Almanyayê tune. Almanya di bawerim 15 16 eyalet in, di pênc eyaletan de perwerdeya zimanê zikmakî heye. Pêncan tenê de heye. Hejmara zarokên ki beşdarî perwerdeyê dibin di van 2 milyona de 3000 in. Ji 3000 jî hevalekî wivayî şan mijûl e, got ji 3000 jî kêmtir in. Ama li Swêd wê lîseyê, pêşdibistanê, studîhandernî tev lev bike ji 10,000 zêdetir in. Yani ew reqem gava ji were goyê ki dewletê yeko yek ew kirine hijmartine 7600 filan e wa. Lomanê ez yani rêjeya perwerdeya kesên ku zarokên ku beşdarî perwerdeya zimanê zikmakî dibin ji hemû welatan zêdetir e. İmkanê perwerdeya zimanê zikmakî yên ku li Swêdê hene li tu welatî nînin. Me behsa Almanya kir pênc wîle eyalet. Çima? Ji ber ku di eyaletê de qanûn tune ne. Qanûn dibêje ê kesê ku ji welatê din hatine welatê xwedî dewlet. Yani ew kesek ne xwedî dewlet in wan re ev îmkana tune yani. Erê li yên dijî komel in, komel li vê dersê didin yani. Li li Fransayê zanim komel in, İngiltere komel in. Komela dibêj hûn organîze bikin em ê ew ê bidin we. Ew nameşe. Nameşe çima nameşe? Ji ber ku ez komelekê ava dikim, ez girêdayê rêxistinekê me, kesên ku girêdayê rêxistineke din zarokê xwe naşînin wê komelê, wê wê perwerdeyê. Ji ber ku ev karekî profesyonel wek karekî profesyonel ji bo her kesî be, wek yê Swêdê be, nameşe yani. Niha. Ji bo dayik û bavan, ji bo rêxistinên demokratîk, ji bo nûnertiya rêxistinên siyasî û kurdê din pirseka min heye. Na gavê em ê bi hev re sohbetê bikin, xwarinê bixwin. Di wê sohbetê de ez hêvîdar im ku hûn bixwazin em çawa dikarin ji îmkanên perwerdeya zimanê kurdî yên li Swêdê hene baştir sûdê werbigirin. Îmkanek li vir heye, gelo em çawa çi dikarin bikin? Wek takekes, wek komel, wek rêxistinê siyasî, wek saziyên din ê çandî, wek mamoste, em dikarin çi bikin? Yanê ev îmkane wek zêr li vir heye, ew ew hejmar li gor nifûsa vira Hejmareke mezin jî beşdar dibe. Ev hejmar di salê dawiyê de hezarî zêdetir ketiye. Em viya çawa dikarin em bêjin bilindtir bikin? Tiştê ez bêjim ev in. Gelek spas. Gelek gelek spas. Belê niha me gotibû di programa me de em ê diyariyekê bidin hevalên di karê me de alîkariya me kiriye û ji wan yek Mahmûd, heval Mahmûd. Hêja Mahmûd Levendî, em ji bo keda te ya ji bo parastin û pêşvabirina zimanê me û bi taybetî alîkariya te ya ji bo weşanxanaya me gelek spas dikin. Û ji te re jiyanek tendurist, tijî evîn, bextewarî dixwazin. Em çi bi şans in ku tu hevalê me yî. Em ê paşê bipirsin. Ez jî gelek spas dikim û bi rastî di nav evan nivîskarê me yê Kurd wexta tên vê derê şiîra dinivîsin, romana dinivîsin, çîrok lê yê Heyder tiştekî xweş giraniya xwe da ser perwerdeyê û ew kitêbê wî yê ku niha bêj derdikeve li em wextan bi kar tînin bi rastî Ez jî yek temam ez tê de me lê em zanin em ê bi çawayê bi kar bînin. Ez jî we pîroz dikim û her wiha yekî zaza tê wê perwerdeyê kurmanc. Ew bi serê xwe tiştekî mezin e. Ez jî gelek yanê û gelek di dibistana ku te jî me hev re kar kir. El Parîsê wî jî dîsa me hev re kar dikir û anekdotek pir biçûk El Parîsê bûm karê kurdekê qediya em li ortê man em ketin a kasayê paşê ew jî qediya û em 61 bû Heyder got tu dixwazî kar bikî min got kar guherê xwarziya min jî li Diyarbekir ji kar avêtibûn ew jî emrê wî 28 bû got xalo wele got kar tune kar min got wele min karekî kadrolî dî 61 sal ez hatim Westerosê hîn jî li wir kar dikim gelek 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 Em bi wê perwerdeya hûn dikin em serbilind in. Kitêbê wê em dikirin em didin zaroka, zarok dibin malê, nîşanê dê û bavê xwe didin. Gelek spas Mahmut Can. Em jî bi te gelek serbilind in. Ehsanê me. Kerem ke. Îcar wek me got gelek hevalê malê kereme dike. Ev her du hevalê me Êsan bi kirmanckî dimilî ema ema ew kitêbê me ki me dimilî nivisîne ew de hemû xwendine belkî çend caran xwendine û wekî dî ji tekstê me gelek dixwîne gelek gelek alîkariya me dike. Îcar ne bes alîkariya me dike alîkariya ziman laçe me pir dike kirmanckî wextê xwe gelek dide. Êsanê ma ma wazenê seba na keda to eke tu seba ziwandê ma danê û tu marê hetkarê kenê to kerda û ma çi bi şansê ki tu embazê ma zê to estê û ma to rê zaf zaf spas kenê ma na plaket zî wazenê bidê to. Spas kem. Hadi. Ejî. Mamosta Heyder Dest bi kirmanckî kerd ez zî wina dewam kerd. He dewam ke. Embazê şer fehm kenê. Tabii ma kirdan gelek kêm çî winasî benî. Yani ma qedrê hetkar yonê xo zaf nêzanê. No yew nimûneyo baş o. Ez zaf spas ken. Spas. Rûnin em ji xwe em ê bi hev re sohbetê bikin.